Netewên Yekgirtî ragihand ku bêhtir ji 1500 kesî di deryayên spî de bin av bûne û jiyana xwe ji dest dane û bêhtir ji 55,000 koçberî gihiştine ber avên Ewropayê. Rêxistina Navdewletî ya Koçberiyê ragihand ku bêhtir ji 1500 kesî di deryaya spî de jiyana xwe ji dest dane ji destpêka vê salê de û bal kişand ser wê yekê ku riya di navbera Lîbya û Îtalya xirabtirîn û metirsîtirîn rêge ye. Li gorî amarên navdewletî derdora 55,000 koçberî gihiştin ber avên Ewropayê ji destpêka sala 2018 ve. Ku di heman demê de sala borî derdora 111,753 penaberî gihiştibûn Ewropayê. Ji destpêka vê salê ve Îtalya tevî ku dergehê xwe li pêşiya penaberan girtiye, lê wê pêşwaziya derdora 18,000 penaberî ku gihiştin ber ava Îtalyê di riya welatê Lîbyayê kiriye. Berdevkê bi navê Rêxistina Navdewletî ya Koçberiyê ragihand ku tevî ku hejmareke kêm ji penaberan digihên ber avên Îtalyayê, lê rêjeya xeniqandina wan penaberan gelek bilind e. Her wiha rêxistinê ragihand ku niha penaberên cîhanê berê xwe didin welatê Îspanya ku derdora 21,000 penaberî ji destpêka vê salê ve gihiştine ber avên Îspanyayê. Rojane bi hezaran penaberên cîhanê berê xwe didin welatên Ewropayê, bi taybet ji welatên Efrîqyayê û hindek welatên Rojhilata Navîn yên ku di welatê wan de şer û pevçûn û wêranbûn heye mîna welatê Sûriyê. Ji destpêka şoreşa Sûriyê û ji ber têkçûna rewşa ewlehî li Sûriyê, xelkên wê berê xwe dan welatên Ewropayê bi riyên bejayî û deryayî ku piraniya wan riyan metirsiyeke wê ya mezin heye li ser jiyana penaberan û bi hezaran ji penaberên Sûriyê di av û derya û beravan de xeniqîn.